Abdulqadir Abdulrahman endamê berevaniya sivîl ji Efrînê li gel min e. Kek Abdulqadir tu bi xêr hatî. Li gor sax bî. Li gorî amarên li cem we li wê navçeyê heta niha yanî çi li Efrînê be Cindirêsê be heta niha çend kes bê mal in Di endama di encama erdheja şeşê Şubatê de bê mal man û li derve ne. Mal bi dest wan neketine. Berê giya saeta we giya xweş û saeta televîzyonê Rûdaw xweş. Êd miletî Cindirêsê teqrîbîyan dûra 40,000 malbat b'edî erdhejbûn çêbû vê yanî ne bes li Cindirêsê tenê li Bakurî Sûriyê Tev do mal xerab bûn, zirar mekin dîtin. Li Cindirêsê 200 bîna kamil do ketin erdê kûk xerab bûn. Xelk pir tê de zirarê dî û jê 500 bîna jî xerabînîgên de ne weqasa pir bî lê bes milet nikonî tê de rûnê artonê. Li Efrîn 5 bîna kûk xerab bibûn. 20 bîna jî milet nikonî ortonê tê keda xerabînê xwe ne wek ne giştek bî lê bes milet nikonî tê de rûnişto. Milet bi pirî ket muxeyyemato, muxeyyemat çêbûn. Li dûr Cindirêsê teqrîbîyan dûra 20 muxeyyem li tar çêkirin gi bes milet Here têkeviyê xwe ji sermê û ji baranê biparêzê. Aha. Baş e, ewana kes tune alîkariya wan bike. Meselen ew ê ku li derve mane tu sazî tune ne malan ji wan re ava bikin, cihên wan, malên wan ji nû ve çêbikin. Kekê Dilbixwîn heta rûyê hiro Ti kesî bi wana re xwarin nekiriye, gi malê di gêndiya wan çêkirin, ew gi biftirînin yanî cina ji gêndiya re bînin ji xêrî muxeyyemato. Lienna di muxeyyemato de îşetê gêndiya pir çetin e, tu zanê vistan e, av û bina tehtiyê av e, gi kerebeyê der e, yanî pir îşet tê de zor e. Hûn weke rêkxistina Kumsipiyan Kek Ebdurehman, Ebdulqadir Ebdurehman hûn çi ji wan re pêşkêş dikin? Ême karî me ke em Dîfaa Medenî Sûrî ne bes li Cindirêsê li tûm tûmî Bakurî Sûriyê me karê me em di înqazê de şixulîn me xelk ji bin xerabînê derxist ji bin bînayê diketîne ji bin erdê me derxistin ê di duyê çirêk girtî bûn leanno erd hecbûnê çê bûye zirar pir bi gunda û pir bi bajaro bû me rê giv vekirin. Ê sisiyê em qadê ji ber mane ji wê bînayîna me gî rakirin me derxistin dervayî bajêr û ji xêrî wê karî me kir muxeyemetê çê bûne ge av bî me ji gêndiya re temîn dikir ge çi kar ji me bihata xistin me ji gêndiya re dikir. Yanî heta niha hûn alîkariyê ji bo xelkê pêşkêş dikin? Heta rûyê hiro em alîkariyê ji xelkê re dikin û em xizmetî giştikî dikin gel Efrîne, gel Cindirês yanî li Bakurî Sûriyê tev de. Baş e rêkxistinên Neteweyên Yekbûyî meselen berî ku tu bibî mîvanê min Amerîka û berpirsên Ewropî dibêjin em ê alîkariya wan bikin. Berî niha Neteweyên Yekbûyî gotibû perê me neman. Yanî eşkere gotibûn sponsorên me neman, êdî kes weke berê alîkariya me nake, em nikarin zêde alîkariya qurbaniyên erdheja şeşê Şubatê bikin. Îro Amerîkî û Ewropî dibêjin em ê alîkarî bikin. Tu alîkariyên cidî ji rêkxistinên Neteweyên Yekbûyî, ji yên Ewropî, ji yên Amerîkî gihîştine wan navçeyên erdhejê? Kek Abdulkadir? İnternet çû. İnternet çû. İnternet çû. Abdulkadir Abdurrahman endamê berevaniya sivîl yanî ku weke komsipiyan tê naskirin ji Efrînê li gel min bû înterneta wê çû dibe ku kerebe qut bûbe eger careke din hat zehmet nebe girêdanê çê bikin ji ber ku girîng em biaxivin. Berdewam dikim hevserokê komerşal e baş e komerşal. Ev komerşal e. Di navbera beşê nûçeyan de em vê derbas dikin weke navbirekê ye. Mîvan hazir e dibêje. Mîvan hat ka bîne, mîvan bîne. Abdulkadir Abdurrahman tu hat, tu xêr hatî, min got belkî kehreba qut bû. Min wer texmîn kir. Înternet çû ne? Na na ez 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 narim ez li derî me li te sikinî me. Serçavê min. Kek Ebdurehman min ev got yanî alîkarî ji we re nizam dengê me hate te yan na. Meselen Neteweyên Yekbûyî, Ewropa, Amerîka hinek dibêjin em ê bikin, hinek dibêjin perê me neman, hinek dibêjin alîkariyê me berdewam dikin. Alîkariyeke cidî gihîştiye we ji wan welatan? Kekê Dilbixwîn di royekê de di heftê û di saetê di selef de ê erd hejiye ti alîkarek kûk negihîşt me ew vê miletî bi milet re xwarikê û heta royê hir û alîkariyê gihîştiye pir hindik e ji miletî Bakurî Sûriyê tev de re yanê Îhtiyacatê xelkê gî nikanê telbiyekê. Balê xwe bi muxeyematê de heta rûyê hirû tedfîa tine ye, av tine ye, kerebe tine ye. Hîn xelk vê mal e, vê kar e, vê îş e. Ti meşrû, ti îş ji kesî re çênekirine û ê tev taliyê li taliya vê salê, taliya salê 2023 ya yanê Umem Muttehîdê got artine em nikanin Bernamec el-Ğiza el-Alemi yanî em ji ro de'm kin. Fe kêmkosê ji yalî giya da bi heqî vê şe'bî û vê miletî hebî. Baş e. Meselen em werim ser Cindirêsê ji ber ku Cindirês yanî bajarê herî zêde ziyan dît di erdhejê de. Li Cindirêsê û gundên Cindirêsê heta niha çend kesan yan jî çend kes pêwîstiya wan bi alîkariyên lezgîn heye? Alîkariya bûye ji miletî jin dilê ser a û ji gundê dûr jin dilê ser a alîkariya pir çûçik bû. Li ena yanê tiştinî madî pir besît dihatin diqedimandin ji wê miletî re, ji miletî zirar diyî re. Yanê hir û wek dibên li Cindirêsê dûra 500 bîna 700 bîna xero bûye û çiqo milet di wê ewê de şehîd ketiye. Tê te harbînek çûçik vê ro dike, ê kêm in e, pir kêm in e. Harbîn ji miletî. Çend kesan çend kes muhtacî alîkariyê ne? Reqem cem we heye kek Ebdulqadir? Noka reqem bi dabit tune ye, bes ê li cem e, heta noka miletî di muxeyematê de ew ê malê xwe xera bîne, yanê giştik bi mihtacî alîkariyê ne. Çend muxeyemat, çend kamp hene? Heta noka teqrîbîyen teqrîbîyen li Cindirêsê û li ê dûrê gindiva dora 20 muxeyemat kamp hene. Di wan 20 kampan de hejmar texmînen çend bin? Texmînen dora 10,000 merî ye. Geleke 10,000. De geleke Cindirês mantiqê tev zirar diye Cindirês bî. Yani zirarek pir mezin bi Cindirêsê bî. Baş e, pêwîstiya wan 10,000 kesan bi çi heye niha? Nako giştik dixwazin yani ge alem ji gîndiya ra bînayê xera bîne çêkê, malê xera bîne çêkê, îadet tehîl bûna bûna tehtiyê yani were çêkirin di Cindirêsê tev de da meşerî'in vekin ge miletî vê kar vê îş maye lê bişaxlin ge kanî bin heqî nanî xwe rû bi rû bi hev digînin. Hûn weke Rêkxistina Kumsipiyan ya Civaka Sivîl yan jî Berevaniya Sivîl pêwîstiya we bi çi heye? Çi ji we re lazim e? Bi Xwedê kekê dil bixwîn ke em ê Kumsipiya ji me re pir tiştê xwestin ino munezemat ne ew gi kîne bi me re horikin ge em kanîbin vê miletî ji vê tengiyê derxin. Yanê dîsa em bi tenê xwe Em do tên Cindirêsê jî û xêrî Cindirêsê yanî Bakurî Sûriyê tev de, şemal Xerbî Sûriyê tev de em karî xwe dikin û çi ji me tê xwestin em ji milet kêm nakin. Bes wek min gotiye karî me di sê mecala de heye ina înqaz e em xelkê xelas kin, ê dudiyê em enqadê di bînaya ji nav mantîqê disekinî ê milet tê de heye derxin, ê sisiyê rêkid hatine qut kirin Ji ceraî xerabînê me pak kir. Ê em karin em hevna dikin. Em dixwazin munazametine kî kanê çi karî bikê dayê şemalî xerbî Sûriyeyê tev de bakurî Sûriyeyê tev de gi bi milet re ji pirs kê çi gerek waye û hûn çi dixwazin. Baş e, rê heye ew rêkxistin derbasî wan navçeyan bibin? Yanî dikarin werin? Rê heye, rê heye. Yanê pir pir dernehene, pir derneghene dişaxilin di Efrîn de heta rûyê hêrû. Bes dîsa karî dikin hindik e. Ne yanê nikarin îhtiyacatê wê miletî tev de bikin. Gelek spas mala we ava mala te ava be. Abdulkadir Abdurrahman endamê berevaniya sivîl ku weke kumsipiyan tê naskirin ji Efrînê mîvanê min bû. Her hebî kek Abdulkadir. Sax bê, saeta te pir xweş. Xweştir.